ev der firokxaneya Fiumicino ya Romaya Îtalyayê ye. Sîstemeke nû ji bo kontrolkirina hatn û çûna geştyarên ne-Ewropî li vir tê bikaranîn. Armanca me ew ku em pişrast bin nasnamaya kesên ji sînoran derbas dibin bi pasaportên wan re li hev dike û ti sextekariya nasnameyê nayê kirin. Lê ya girîngtir em dibînin ku êdî pêdawiya xelkê bi geştê heye û hejmara geştyaran zêde dibe. Loma bi derbasbûna ji mohra pasaportê ber bi sîstema elektronîk a skankirina pasaportan bi lezkirina hatûçûna geştyaran zêde dibe. Ji bilî her 27 endamên Yeketiya Ewropayê welatên Schengenê yên wekî Îzlanda, Norwêc û Swîsre jî di ji 10 Nîsanê ve vê sîstemê li hemû firokxane, deriyên deryayî û esmanî bikarbînin. Zanyariyên bayometrîk an ku wêneyê dem û çavan, mohra çartiliyan, agahiyên pasportê û her wiha cih û dîroka ketin û derketinê di heta 5 salan li navendên daneyan yên Yeketiya Ewropayê de werin parastin. Di dawî de ev dijîtalîzekirneke ku rê dide mirov bêyî mohra pasaportê ji sînoran derbas bibe. Bi vî awayî ev sîstem bi pratikî mohkirina pasaportên me ji holê radike. Ev sîstem di demekî de ye ku Yeketiya Ewropayê siyaseta koçberiyê tundtir dike. Da ku geştyarên ne-Ewropî vîzeyê ji bo armancên koçberiya neyasayî bikar neyînin.